Bi rêya xêrxwazên bajêrê Zaxo her wiha rêkxirawa Hana ya xêrxwazî. Îslam Keşanî 2335 kîloyên goştê sor li ser kêmderamatan dabeş kirin. Bo her êk xêzan 3 kîloyên goştî hatine beherkirin û li ser cemê wan bi ser 800 malan de hatine dabeşkirin. Ev êk ji wan proje ye, bi rêka xêrxwaz e. Xwedê Teala ecir û padaştê wan mezin bike, bereketê bêxit malê wan, ka çawa keyfa xelkê xweş dikin, Xwedê Teala keyfa wan a dinya û axiretê xweş bike. Ev projeyê goştî ku bi kojmê 35 milyon dînarê Iraqî ye. Her xêzanekê me divê di nextên tiştî dîn bi heqet biçekê yanî mefîetî jê wergiretin. Ev e texê feqîran in bitin bi kêmî goşt bêt xwarinê çikî yê giran e. Me her xêzanekê 30 kîloyê nermey em dînê û sercem hemî dibite 35 milyon dînarê Iraqê. Ev e li demekê de ye. Bihayê goştê sor bo êk kîloya nermey 16,000 dînarên Iraqî derbas kirîne. Bazirgan jî dibêjin zoriya xelkê hene pê çênabin, yek kîloya goştî jî bikirin. Destxweşiya em Îslam Keşanî dikin ku her navbeyna 10 heyva 3 heyva kemî goştî meselen 6 tane û 7 tane ser feqîr û hejarê xelkê Zaxo da dabeş diket û taybet vê heyva Remezanê da yanî gelek feqîr û hejarê heyn yê dest kurd dê yê heyn ew mişe yê heyn meselen boyê 5000 6000 ben pê çê nakin meselen tên pêsyara wan hestiyê di rî dikin an meselen goştê erzan xelkê feqîr e. Bes Îslam Keşanî karê wê berdewam e. Her sê heyva 6-7 tane goştî her ailê jî meselen 3 kîlo 4 kîlo detê bo xêra xwe. Salane di meha Remezana pîroz de barê xêrxwazan zêde giran dibit. Ev e belgeye li ser bilindbîna rêja hejariyê. Gîrobîna mûçey hem kartêkirineka êkser li ser bilindbîna rêja bêkariyê kiriye û hem jî rêja hejariyê berev bilindbînê dibetin. Barzan Hesen, Kanal Spêde. Zaxo.